Ewliyayê Xwedê Teala çû welatekî. Ehlê welat lê gihana hev. Got ev nêzîka sê sala baran li cem me nayê. Em dua dikin qebûl nabe. Em dixwazin ku tu jî me re bê û em derkevin dua baranê. Ewliya got şertkî me heye. Em ê mal bi mal bigerin ka bê weziyeta xelkê çawa ne. Geriyan çûn xanîkî xerabe hebû. Nerî got wayî pîrekek û du hepsê wî keçik tê de ne. Keçik jî emrê wan şeş weya pênc salî ye. Xanîkê wan xerabe, şibake û derî li ber tune, şerpeze ne. Ewliya li derî xist, rahişte keçika çûçik got law tu dua ji Xwedê Teala re dikî? Got e. Got tu dibê çi? Got ez dibê ya Rebbî tu baranê neynê. Wextê baran bê xaniyê me dilopa dike û bavê me jî tune. Û kesî got yardıma me jî bike tune, ez vê duayê ji Xwedê Teala dixwazim. Emrê wê çar salî pênc salî. Ewliya vegeriya li ehlê gund. Got heta ku halê van sêwiya ev bê Xwedê Teala baranê nade. Îca gelî cemaetê îro însan bi milyona çadira de ne, li ber sermayê ne, di nava heriyê de ne. Xwedê Teala Azze we Cel Rehîm e Rebbul Alemîn e. Îca wextê ku em ê me halê me xweş e û ber sobê ne û xaniyê me çibakê me pîma pen in û em dê ya Rebî tu baranê bidê û ê bidê. Ama weka ku Nûh aleyhîsselam got, Fequltu estagfirû rebbekum innehu kâne geffâra. Şertê hatina baranê tobe ye. Îca wextê mero her roj ji xwe re tobe bikî, Alallah ku Xwedê Teala baranê bidê înşeallahu Teala. Em rica dikin ji Xwedê Teala Azze we Cel ku bi fedla xwe û bi kerema xwe û bi rehma xwe bi me re bikî. Xwedê Teala me û zurriyeta me û misilman û hazir û guhdarê me ummeta Muhammed ehlê îmanê. Li dînê xwe vegerînê, li îslama xwe vegerînê, li taeta xwe vegerînê, li îbadeta xwe vegerînê. Çi tiştê ku Xwedê Teala heram kir qirêj e û çi tiştê ku Xwedê Teala helal kir nîmet tê de ye. Xwedê Teala got zîna heram e, heram e. Çi got bela tê de ye. Xwedê Teala got faîz heram e, ê heram bela tê de ye, qumar heram e, tarikselatî heram e. Got qetil heram e, ji gunehê kebaîr e, seb heram e, nezer heram e. Wextê ku enbiya Rebbil Alemîn bikin, Xwedê Teala wê baranê bide. Gote qewmê Nûh, got ne got baran li ba min tune bû, ew tiştê ku hûn lê digeriyan ez ê ji wir bikime ezab. Qewmê Nûh temam di nava avê de xerq kir, xeniqand. Gelî cemaetê em feqîr in. Em ê tobe bikin. Xeta ji me temamer heye. Ama deriyê tobê vekiriye. Îca dirca tu ji Xwedê Teala Ezze we Cel ku bi wê rehma xwe bi mer bikî înşallahu Teala û bi heqê zarokê biçûk, heywana ker û lal. Allahümme la tuhlik biladik bi dunubi ibadik. Ya Rabbî tu bi gunehê me însana nebê helak.